Peymangeha zanistên perwerdehiyê. Peymangeha zanistên perwerdehiyê di sala 2021-2022 de hat vekirin. Beşên vê peymangehê ev in: İngilîzî, erdnîgarî. Xwendekarên derçûyî dikarin li gorî beşa xwe kar bikin. Ên İngilîzî dikarin li dibistanan weke mamoste kar bikin. Ên erdnîgariyê dikarin di şaredarî her wiha li dibistanan de jî weke mamoste kar bikin. Armancên vê peymangehê: 1. Avakirina nifşekî bawer e ku çîna, koma, xwende roleke xwe ya sereke di geşedan û pêşketina civakê de heye. 2. Pêşxistina rêbaza lêkolîna zanistî. 3. Avakirina çandeke perwerdehiyê ji bo komên civakê yên cuda. 4. Amadekirina kadroyan ji aliyê fikir, afrînerî û jêhatiyên fêrbûnê yên ku dikevin xizmeta civakê her wiha pêkanîna pêwîstiyên bazara kar. Salên xwendinê 2 sal û nîv in.